Heyran jo Ey lê vê sibê bes e Ey lê bes temam e. Çandeke, ziman û dîroka Kurdan bi hezarên salan parastiye. Nifşekî nuh, dengbêjiya Ezîzê Simê û Mihemedê Baneqesrî vejîn dike. Pargîna koçeran e. Pargîna Nayîfê Paşê û Hemze Beg e. Kulturek pir kevnar e. Kevneşopiyek ji nuh ve ronî dide Rojavayê Kurdistanê. Em dibêjin parastina van nirxên ba civak û cîhana we ya wata. Di nêv de çanda madî manewî, di nêv de dengbêjî. Heger em bikarin berhemên astbilind û spehî biafirînin, wê demê em ê ji xwe mane erkên hunerê û çandê çi ne? Rêderketinên heyîn yên civaka sererast dike, watî nirê. Bi texmîna me ji ber pêwîstiyê yê civaka me ya ya xumalî û resen yek ji bo dezgeha pargîn me me hewl da em ava bikin û va kara bikin. Ev bersiva pirsa ka pargîn wê bikare biparêze, wê mayînde bike, dîtir ew pêşeroj û Cîhana wata ya van civaka. Heger pargîn ava nebe eniyên parastina van civakan wê nemîne. Li pargînê hejmarek ji ciwan û dengbêjan kar dikin. Fêrkirin, perwerde, lîkolîn, teknîkên kamîrê û tomarkirin. Tîmeke ku çandekê ji qirkirinê diparêze û şîroveya her serpêhatiyekê bi stran û nivîsê vejîn dikin. Cêkê kara berxane hay hay namîz karê mêrane. Paradîmeyên pratîkî dest pê kirin. Ser kamîrê û ser montacê, ser deng, qeydkirina deng heme hemû cureyê wî ne hatin şîrovekirin. Di çawanî bikar bikaribîn kamîrê di dîmenên dîmena danê û û Kêşandinê de bi kar bînin û yanî şasekî ji mezin bî ji bo me kêşanek hate çêkirin me kayî cihê xwe danê wê kêşanê danê hem bi pratîkî danê zû bê kişandin em çê bikin. Xweş zinara bernede hey hey. Xweş zinara bernede Heger tu bi heval û hogirî tu cewabê li min nede ew. Heger ne bi heval û hogirî şevika nîvê şevê re be û were ew. Devê xwe bavje xala gerdenê tevdana singan û bera tu bernede ew. Heta malayê bandan ez têrka sibehê li min re diheyt mijar û De bila hingê stêrka me derkeve. Xwe bavêj aliyê qewlete ew. Tevan spî toqeyê kim Ev in odeyên Kurdan yên ku me bi bav û kalên me ve girê didin. Zarokên hecî dê bibin dengbêj û dengê wan dê bimîne û nifşê li dûv wan dê li wan guhdar bikin û bi wan re bitewînin. Ekrem Salih, Kurdistan 24. Ji devera koçeran.